Şehîd rêberê tekoşîna riya me ne. Hevalên hêja, em wek Yekîtiya Xwendevanên Azad, em bi hatina gelê xwe yê hêja û hevalên xwe yên xwendekar pir dilxweş û serbilind in. Em ê weke gelê wargehê ya berxwedêr û weke şagirtên bîrdoziya Rêber Apo bi hişmendiya heta azadiya fizîkî ya Rêber Apo mîsoger bibe, bi hemû hêz û şiyana xwe bi girêdayînek xurt di bin hemû şert û mercan de bêyî dudilî jiyan bikin, em ê çalakiyên xwe yên demokratîk berdewam bikîn. Ev yek wê ji bo me şagirtên Rêber Apo rêgeza rasteqîne ya felsefeya jiyanê be. Em ê wek xwendekarên ciwan yên Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî vê wek erk û berpirsyartî bipejirînîn û em vê girêdanbûnê jî hemû gelê xwe yên Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava û Ewropa bi taybet ji ciwanên xwe hêvî dikin û ji wan dixwazîn. Îro îro roj berpirsyartî ji me dixwaze. Em bi hev re destê rêbertiya xwe xurt bikîn di vê pêvajoya dîrokî de. Em daxwazî û bendewariyên gelê xwe, rêxistina xwe bi cih bînîn. Di girêdanbûnek rast, felsefe û ramanê rêbertî di hemû cengên jiyanê de li hemû cihî bilav bikîn. Ji ber dem dema azadiyê ye. Dem dema pêkanîna xeyalên şehîdan e. Dem û dîrok vê ji me ciwanan dixwaze. Li ser vî bingehî car din em xêrhatina we hevalên hêja tevan dikîn. Xêrhatina hevalên xwe yên xwendekaran dikîn. Xêrhatina hevalên xwe yên koma çalakiyê dikîn û tekoşîna berdewamiya çalakiya hişedariyê radestî hevalên xwe dikîn. Di jiyan û xebata wan de serkeftin û serfiraziyê dixwazîn û em dibêjin, Bijî, bijî Rêber Apo, bijî gelê Kurd û Kurdistanê, bijî hişmendiya rasteqîne ya xwişk û birayê gelan. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Jiyan nabe bê Serok, jiyan nabe bê Serok, jiyan nabe bê Serok, jiyan nabe.